kesereke bê navî piştî baraneke nerm û germ wek ayetên xwezayê berjêrê zozanan bûyî. Baya bejn û bala te şa dike xemgîniya min. Ev çend sal in erd û esmanê dilê min stûxwar in. Nezaniyeke bin axe evîna min, bê reh û bê pele. Ez bi teşiya dara bihokê didirisim hûrik hûrik. Çîroka me ya bêxwedî bi hatina te dest pê dike. Xeyalkirin êdî mîna şewateke bê war û bê bazar e. Tu kulîlka berxwedanê yî. Li ber te çok vedide berf û bahoz, birûsk û derya. Li ber sermaya dilê te agir dicemide. Ez ê agirê dilê xwe bi pelên hêjîrên baxçê we bipêçim. Ey nergiza emrê min, ey xwediyê pel û baskê min. Ey kengê dawî bibe xeyda te ya bê sedem. Ey kengê dawî bibe êşa lorîna min. Min nameyek ji te re rê kir bi rêberiya telgrama bê ziman. Çavzeytûna min, por xelek û bejin rihana min. Ez ê heyvê bixemilînim bi xetên peyvên evîndar. Ez ê keserên dilê xwe barê bilûra enikşikestî bikim. Dengê te dermanê êşa aramiya min e. Ez ê rojê pênc wexta hêsrên çavê xwe zuha bikim bi rûkeniya te. Bila mucîzeya baskê kevoka Feqiyê Teyran rih bide tîrêca çavê min. Hesreta te bûye pêtek agir di kefa destê min de dihele û dihele. Roj û şevê min bê nav û bê paşnav in. Ev banga min ji bo te ye, ez ji te re dibêjim ey dilkevira bê giyan. Ey kengê biqede xeyda hezar salî, ez ji te re dibêjim tolhîldara bê îman, ey kengê dawî be ser gêjaniya te ya bê dawî. Ji te re dibêjim bejin zirava gerdenzer, ey kengê dawî be dîlketiya hêsrê çavê min. Ey kengê dawî bibe, ez ji te re dibêjim, ez ji te re dibêjim, ez ji te re dibêjim.